تماشاوان ایجا ایرو برنامه دیروکا ما ام لپارلمنتویا فرانسایی نه لوی داره لسر درسمی برنامه که دور درجه و کیون زانن هفته و یک سالیا سرهلدانا درسمی گلک میوان این هجا ج ترکیه و ج کردستان و ج ولایت دنیا اروپا اتنه وک جویس بلو جرارد شالیان حمید بوزاسلان محمد بایراق علی قلچ و این گلک دن اوین چیچک ایجار ایرو امی برنامه خویا یکم جوی داری پیشکش بکن برنامه امی یکم یا اسماعیل بیشکچیه کوبی بخواه به ویدئویش مرشاندیه 1937'de تشتین کل 1937 و 38 de li Dêrsimê qewimîne temamî genosidek e. Dersim'in Temamî kazanması ji holê rakirin e. Hadî xwestin ku Dêrsim ji navê rabe were qirkirin. Örneğin insanların Yani pêvajo belirli ev. yerlerde toplanıp Mesela tu insanan li derekê kom bikî û bombeyan üzerlerine bavêje bomba serwan. atılması, uçaklarla Bombe baranan atılması bi bir balefirhan. soykırım. Bavê serwan bi rastî genosid e. Çocukların Eger zarokin bê dê û bav anasız yê babasız bêdê û bav mayî kalmış li derekê çocukların kom bikî belirli û li yerlerde, dere newan û yataklarında, geliyan dere li ber kıyılarında, şikeftan kom mağara bikî önlerinde û toplanıp bidin ber guleyan kurşuna dizilmeleri ev soykırım. genosid e. Çatışmalar sırasında anasız Dema babasız tişer de kalmış zarokê bê dê û bav veya anasız mayî babasız an jî firar durumunda zarokên olan ku dê û çocukların bavê wan di rewşeke firarî de ne ailelere tu wan li hin dağıtılması malbatan belav bir bikî soykırımdır. ev rastî Dersim bir genosid e. soykırımdır. Dêrsim Bunun tu nekirin e. üzerinde durmak Kırkırını. gerekiyor. İşte son Divê li günlerde ser vê were rawestan. Van rojan anılar hinek ji van neyse. bîranînan têne weşandin wiha Örneğin dibêjin. şöyle deniyor. İşte 2 yaşındaki bir Me çocuk zarokekî du salî dît li ber çemekî. bulduk. Bir dere kenarında 2 yaşındaki bir çocuk bulduk. 3 Zarokekî du yaşındaki sê bir salî çocuk me bulduk. dît. İşte komutana gördük. Komutan İşte dedi me ki ew bunu öldürün. bir ba fermandar û Ben fermandar öldüremedim. got bikuje. Anlatan böyle Min söylüyor. nikarî bû Komutan bikuşta. dedi ki bunu öldürün. Bıç sokun karnına. Belê lê min Öldürün. nika Ben bikuşta. öldüremedim. Got şûr bi xizikê Öldüremediğimi wî söyledim. peçe bikim. Bunun üzerine Bavê jî komutan lê min nikarî bikuşta. Min goz nikarim. çocuğu aldı. Zaten Fermandar çocuk çok zarok girt. zayıftı, açtı. Ji xwe zarok korku zehîf û ji içerisindeydi. hejar bû. Ji Onları tirsa dicirrifî. ne bileyim işte taşlara çarparak, Fermandar ew ağaçlara, girt û çawa bêjim wiha li kevran ağaçlara xist gövdelerini li daran çarparak xist o çocuğu wî ew zarok öldürdü. kuşt. Buna benzer pek çok Gelek bu olay yerên wiha têne anlatılıyor. gotin. İşte 1937 Vayê di 1937 û 38 de ew 8 kesên ku yaşında olan, 10 heyt salî yaşında olan bu 10 olayları salî bûn şuraya bir şekilde yên ku bi awayekî bi nav insanlar van bugün bûyeran biraz debûn. konuşuyorlar işte bu özellikle de bu Îro piçekî daxafin Onur Öymen'in û 10 bi taybetî Kasım'da ji mecliste piştî yaptığı axaftina Onur Öymen konuşmadan ku sonra di dehê meha bu yanzdan de konuşmanın li meclisê axaftin kir. basında Piştî münaqeşeya vê axaftinê tartışılmasından di sonra çapemeniyê de insanlar bu gel tür êdî dest bi olayları da vegotina bu yerên wiha kir û anlatıyorlar. dibêjin İşte insanları mağaralara topluyorlar. insanan di şikeftan de Mağaralara zehirli dicivînin gazlar gaza bijar koyuyorlar davêjin ve şikeftan o duan şikeftan mağaralarda de diyelim 200 300 kes kişi, 200 kişi 300 kes têne öldürülüyor. kuştin. Belirli yerlerde Li ciyên topluyorlar. diyarkirî İşte sizi ew şuraya kom dikin û götüreceğiz, buraya dibêjin götüreceğiz. em ê Yani we bibin vê derê filan deverê toplansınlar diye yani ji bo insanlar. ku İşte komî sizi ser hev bibin kurtaracağız örneğin. û dibêjin em ê we Baskıdan, xelas bikin. zulümden kurtaracağız. İşte topluyorlar. û em ê we ji zulm û Atatürk'ün zordastiyê sözü var xelas ya. bikin dibêjim. Bi vî awayî ew Sabiha kom dikin Gökçen. û O keçe Atatürk heye Sabiha bu Gökçen insanların û dizanin üzerine ew ji bomba bombeyan bi ser wan dağıtıyor. insana da Dersim bir dibarîne. soykırımdır. Buna benzer Dêrsim pek çok rastî olay kırkırını, vardır, yaşanmıştır. genosid e.
tercümana Türkçe anlattı. Tercüman bize tercüme etti. Beyanatınız bizi duygulandırdı. Vereceğiniz isimler üzerinde inceleme yaptık. 3 tanesi hariç bunları size teslime karar verdik. Abdullah Paşa 3 tanenin kim olduğunu sordu. İşlerinde biri bu kadın, 2 tane de başka adam var. Abdullah Paşa bu 3 kişinin istisna edilmesine razı olamayacak yani. 3 kişinin de teslimi gerektiğini kabul edildi, beyan etti. Abdullah Paşa şimdiye kadar bu işin böyle olduğunu, fakat hükümetin bundan sonra kararlı olduğunu, Dersim'i de yurdun öbür parçaları gibi hükümetin otoritesinin cari olduğu ve hükümetin üstünde tek bir otoritenin bulunmadığı yer yapma kararında olduklarını, ağaların lafına kapılmamasını, meseleyi tekrar tezekkür etmelerini söyledi. Bunlar kabul etmediler. Sonra biz geri döndük. Yeni mail isteyin. Neticeyi söylüyorum. Bunlar kabul etmediler. Mağaralara iltica etmişlerdi. Ordu zehirli gaz kullandı. Mağaraların kapısının içinde. Bunları fare gibi zehirledi. Ve 7'den 70'e o Dersim Kürtlerini kestiler. Kanlı bir hareket oldu. Dersim davası da bitti. Hükümet otoritesi de köye ve Dersim'e girdi. Dersim böyle bitti. Bugün Dersim'e rahatça gidebilirsiniz. Jandarma da girer, siz de girersiniz. Yalnız son zamanlarda bilhassa sınırlarda dış tesirlerle Kürtlerin bağımsızlık hareketi başlamıştır. Tunceli Kanunu Kanuna Tunceli'ye dawiya 1935 de hatibû qebûl kirin û salên 1935 û 38 û piştî wê bi awayekî dijwarî hate pêkanîn. yoğun bir şekilde uygulanmıştır. Tunceli'de 1930 Bu yerên ku di 1937 de li Dêrsimê bûne, meydana gelen olaylar, ew bu yerê ku çêbûne, ew serpêhatiyên ku li wir diğer Kürt ayaklanmalarıyla yakından bi serhildanî çêbûn, têkiliyeke wê ya pir nêzik 1921 bi serhildanên dinên Kurdan ve heye. ayaklanması, 1925 1921 serhildana Koçgiriyê, 1925 serhildana Kurdana mezin, di salên sîyî de serhildana Agiriyê ji ber vê yekê gelek girîngin. Yani serhildanên 1937 û 38 ku li Tirkiyeyê çêbûne, girêdaneke wan bi awayekî xurt bi serhildanên berê re hene. sıkı bir bağı vardır. Devletin Di vî warî de di mesela Kurdan de temel politika dewletê ya bingehîn li ser qirkirin, tunnekirin û taybetî asimilasyonê hatiye avakirin. Li gorî baweriya min serhildanên salên 1921, 1925, 1930, 1937 û 38 li hember politikaya dewletê ya înkarî, ya qirkirin,
ya asimilasyonu reaksiyoneke. Antidemokratik. Kanunên Tunceliye kanuneke pir antidemokratike. Özellikleri Taybetmendiyên nedir? wê çi ne? İşte şunları söyleyeyim. Em dikarin wiha bêjin. Bir kere Ev kanuneke şamil makabil şamil e. olur. Ne demek makabil Çi şamil? ye makabil şamil? Ceza yasalarının çok önemli bir özelliği var. Carnan Ceza taybetmendiyên yasaları pir giringên yapıldığı- kanunên cezayê hene. Kabul edildiği tarihten itibaren Kanunên cezayê ew yürürlükte kanunên olan ku ji roja ku hatine qebûlkirin û pê de kabul dikevin edildikten icraatê. sonraki olaylara uygulanabilen Lêbelê yasalardır. kanuna Halbuki Tunceli Tunceliye Kanunu ji bo bûyerên ku berî wê dönük olarak kanunê da pêk hatine uygulanıyor. jî derbas dibe. 1935'te yapılmış ama örneğin 1930'larda Erê da kanûn di 1935 de olaylar hatî çêkirin. varsa Lê eger Tunceli'de bûyer di de salên 1930 de li Tunceliye li Dêrsimê onlara da bûbin, uygulanıyor. ev Bunlar kanun çok ji bo wan jî antidemokratik derbas dibe. kanundur. Ji ber vê yekê Bunun yanında kanûneke örneğin pir antidemokratîk e. sanıklara iddianame verilmiyor. Her wiha iddianameyê nadin kesên ku têne sujdar sanıklar kirin. neyle Lewra, suçlandıklarını Kesên ku têne bilemiyorlar. mahkeme kirin, nizanin bi Savunma çi têne hakkı sujdar kirin. verilmiyor. Mafê Bunun xwe parastinê ötesinde nadin wan. Bi ser de Tercüman jî yok. tercüman jî tune ye. Arada tercüman Ji ber ku tercüman tune ye di navbêra kesên ku têne sujdar kirin û mahkemeyê de tu girêdan jî namîne. olmuyor. Tunceli Kanunu 4. müfettişlikte Kanuna uygulanmış. Tunceliye li herêma müfettişiya çaran hatiye 1938'de cîbicî daha kirin. sonraki yıllarda Salên 1937 û salên piştî wê müfettiş müfettişê çaremîn aynı di zamanda heman deman de validir. Aynı walî zamanda di bölge hemû deman de makamıdır. fermandarê herêmê ye. İnsanları yakalıyor, İnsanan digire, suçluyor, sujdar dike, yargılıyor, mahkeme dike, idama mahkum biryara ediyor ve li darxistinê dide bu û cezayên cezaları wan jî infaz dike. infaz ediyor. Böylesine Kanûneke geniş yetkileri olan hewqas hukmê wê kanun. pir e. Herhangi bir ceza Di mahkemeyeke mahkemesinde cezayê dema ku hukmê li idam darxistinê tê hükümleri dayîn, verildiği ew zaman hukm divê li bu Meclisa hükümlerin Türkiye were Büyük Millet erê kirin. Meclisi'nde de onaylanması Ji bo vê gerekiyor. înfaza wî hukmî divê İnfaz Meclisa edilebilmesi Türkiye için jî biryarî bide. hükmün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Ev kabul yek li edilmesi mahkemeyên gerekiyor. şark Bu şark istiklalî İstiklal jî wiha Mahkemesi'nde bû. de böyle ama Tunceli Lê di Kanûna Kanunu'nda Tunceliye öyle de ne değil. wiha ye. Tunceli Kanunu'nda Di Kanûna hüküm Tunceliye de hukum kesindir. kifşe. Hukmê ku Verilen hatiye hüküm dayîn kesindir teqeze. ve û bi fermana fermandar komutanın, müfettiş an jî walî tê veya înfaz kire. valinin emriyle infaz gerçekleştirilebilir. Bu şu anlama geliyor. Ev tê vê maneyê Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hinek ji desthilatdariyên Meclisa Türkiye'ye dane fermandar. verilmiş. 4. müfettişe de Yani verilmiş. dane Böyle müfettişê son çaremîn. derece antidemokratik û bi vî özellikleri awayî olan kanûneke wisa ye ku kanun. heta tu bibêjî antidemokratîk e. iddianamenin Vaye olmaması, iddianame tune ye. tercümanın Tercüman olmaması, tune ye. Parêzer tune ye. Ev avukatın taybetmendiyên olmaması, mühimên vê kanûnê ye. yasanın önemli Ev jî özellikleri kanûnê ve bi tevahî bunlar dike yasayı çok antidemokratik. kılıyor. Tunceli Kanunu'nun Dema ku kanûna yapıldığı Tunceliye ve tê amadekirin û uygulandığı dikeve faaliyetê dönemde Türkiye Büyük Millet di Meclisa Meclisi'nde Türkiye'de nezîkî 60'a 6 yakın profesör hene. profesör var. Bunlardan Piraniya wan jî büyük bir profesorên kısmı da hukukê ne. hukuk profesörleri. İstanbul Li Hukuk Fakülteya Fakültesi'nde, Hukukê ya Ankara'da Stenbolê, Hukuk li Fakültesi'nde Enkarê, hoca olan li Fakülteya profesörler. Hukukê me ne. 60'a yakın Nezîkî profesör 6 var. profesör bûn. Bu tek parti döneminde Di dema yek milletvekilleri partiyê de atanarak parlamenter geliyor. dihatin tayin Seçimlerle kirin. değil, Yani atanarak ne kim bihil atıyor? bijartinê. Cumhuriyet Halk Kî tayin Fırkası'nın dike? genel başkanı Serokê Giştiyê atıyor. Cumhuriyet Halk Fırkası. Genel başkanı Serokê o zaman. Giştiyê Cumhuriyet Halk Fırkası jî wê demê Atatürk e. Bu bakımdan örneğin milletvekillerini Ji ber vê yekê tayin eden kesê ku parlamenteran tayin dike jî kendisidir. ew bi xwe ye. Bu yasayı Kesê ku kanûnê çê dike, yasayı yê ku tesdîq onaylayan dike, meclise yani desthilatdarê demek meclisê olan ew e. kişidir. Neden?
İşte milletvekillerini tayin ediyor. Mustafa Kemal Mustafa Kemal parlamenteran tayin dike. Parlamenterji durunuştuna yekkemde Wijibo Serokomariye dibişere. Seçiyor. Böyle bir ilişki var. Peyvendiye ke vahaye. Yapılması. Çi dema çekirina kanune de, çi de dema tatbikirine de, yani 1937 salên piştî wê bi numune di salên 1940-41-43 de di dema bi ceanîna van kanûnan de bi taybetî jî di sala 1938 de ku ev kanûn tetbîk dikirin. Bêguman haya Mustafa Kemal ji wan hebû. Biliyor Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Celal Bayar, Genelkurmay Serok Erkan Fevzi Çakmak, haya hemûyan jê hebû. Biliyorlar. Ji nêzik ve ji van bûyeran haya wan hebû. Wan pê dizanî bû. Wan dixwest bûyer aynî bi vî awayî biqewimin. Bu olaylar hakkında Tedî tê gotin Mustafa Kemal wê demê nexweş bû. Haya wî ji van bûyeran pir tune bû. Haya wî tune bû ku çi diqewimî ne wahawayî. Böyle gelişmeler. Na ne wayî. Wî ber her tiştî zanî bû û dixwest pêvajo wiha berdewam bike. Atatürk tarafından meclise milletvekili olarak atanmış kişiler böylesi. Meclisi de şêst parlamenterên wiha ku ji alî Atatürk ve hatine tayinkirin hene. Piraniya wan profesorên hukuk hene. Lê radibin kanûneke wiha çê dikin û bi awayekî dijwar didin tetbîkkirin û tir aksiyoneke wan jî li hember vê tetbîkkirinê çê nabe. Divê ev yek were diyarkirin. Bu profesörlerden birisi ji van profesoran yek Mahmud Esad Bozkurt. Profesörden birisi. Mahmud Esad Bozkurt di sala 1930 de Vezîrê Adaletê. Adalet Bakanı iken şöyle söylemişti. Dewra Vezîrê Adaletê bû wiha dibêjin. Li Türkiye yê ku heqê wî yê etnîkî heye tenê gelek e. Ew jî gelê Tirk e. Kürtler ancak Bo numune Kürt tenê heqekî wan heye ku ew jî ji Tirkan re bibin xizmetkar. Kesê ku dibêje ne kesekî ji rêzê ye. Bi payeya Wezîrê Adaletê dibêje. û ev kes xwedîgiravî profesor e û li zanîngehan dersê jî dide. Radibin kanûnên wiha çê dikin û wan tetbîk dikin. 1920'lerden divê li vir ev yek were diyarkirin. Em dibêjin ji sala 1920 û vir de hin serhildan çêbûne. 1921-1925 büyük Kürt ayaklanması. Ha ji were serhildanê 1921 û 25 serhildana Kurdan ya mezin, 1930 serhildana Agiriyê, 1937-38 bûyerên Dêrsimê. Ben şunu ifade ez dixwazim vê bibêjim ji bo Türk û Kurdan maneyên van serhildanan cihê bu olaylar Türk van bûyeran bi awayekî dinirxînin. Divê Kurd jî bi awayekî binirxînin. Örneğin işte bu kişi Wek mînak ev kes Mahmud Esad Bozkurt di salên 1930 de dibêje Kurd tenê heqekî wan heye ku ew jî ji Tirkan re bibin xizmetkar. Lê li aliyekî din îro li fakülteyên hukukê li baroyan heykelê vî merivî heye. Heykelê Mahmud Esad Bozkurt li fakülteyên hukukê û li baroyan dikînin. Heykelleri dikiliyor. Bu ne demek? Magelo mane veya çi? Yani em li gel fikru tevgera Mahmud Esad Bozkurt'un levi kesici ji Kurdan re wiha gotiye. Böyle söylemiş. Tenê heqekî wan heye ku ew jî ji Tirkan re bibin xizmetkar. Ben şunu ifade etmeye çalışıyorum. Ez dixwazim vê bibêjim ji salên 1920 û vir de bûyerên ku qewmîne divê li ser wan nirxandina Tirkan û Kurdan cihê be. 1900 ji salên 1923 û pê de Türkiye pêşveçûnekî dijî. Çapemeniya Tirkan, Üniversiteyên Tirkan vê yekê wiha aydınlanma yaşıyor. Xwedêgiravî Türkiye pêşveçûn geşbûnekê dijî. Bu bakan ne diyor? Lê gelo ji bo Kurdan jî ev yek
geşbûn û pêşveçûn e. Kürtlerin Çi dibêje tek hakkı ev vardır. wezîr? O da Kurd tenê Kürtlerin heqekî net wan bu heye bakımdan ku ew jî ji olayları Tirkan re bibin Kürtler xizmetkar. farklı Loma değerlendirmek. divê Kurd van bûyeran bi Şimdiye awakî kadar bu din farklı binirxînin. değerlendirme Gelo olmuş heta mudur? niha ev Benim nirxandinên olmamış. cihê Niye? hatine kirin. Kardeşlik Biya diye min bir na. Çima? Sloganek heye, slogan var. biratî İşte 1000 yıldır û beraber dibêjin yaşıyoruz. hezar 1000 salin yıldır em bi hev re İstanbul'dayız. dijîn. Şimdi Hezar salin eğer em böyle bir birayên kardeşlik hevin û sloganı Müslümanin. söz konusu olursa Her bu sloganeke olayları wiha farklı değerlendiremez. dabaşa Türkler nasıl mijarê be. değerlendiriyorsa Kürt olarak sen de Wê demê tu değerlendir. dikarî van bûyeran cuda Bu bakımdan binirxîne. Tirk kardeşliğin çawa binirxîne, çi sağlıklı bir bibêje, slogan divê olduğunu tu jî wekî düşünmüyorum. wan Çok sahte bibêjî bir û binirxîne. slogandır. Kişi Loma olarak ez ne ben di wê bunun baweriyê ucunu bile deme ku göremiyorum slogana kardeşim. biratiyê sloganeke di Kardeşlik nasıl cih de ye. oluyor? Eğer Sloganeke sen pir sext de ye. Ez wekî şexs Kürt hêviyek, olmak, ronahiyeke Kürt biçûk jî olmayı, divê Kürt biratiyê de olmaktan doğan nabînim. haklarını Biratî ileri çawa sürmüyorsan, dibe gelo. o zaman Li gor sana wan heger tu kardeş Kurdbûna muamelesi xwe yapabilir ama dernexî Kürdüm pêş, diyorsan, tu heq û bunun hukûka haklarını Kurdan peşinde neparêzî û nexwazî wê Türklerin demê kullanan ew ê kardeşlik danûstandina muamelesi biratiyê yapmıyor. bi te re bikin. Bir tek hakkın Lêna var heger diyor. tu bibêjî Böyle ez olmaz. Kurdim û tu li Bakımdan pê bu hinek heq kardeşlik û mafam üzerinde bî, wê Kürtlerin demê desthilatdariya Tirkan durmaları gerekiyor. têkiliyên biratiyê bi te re nake. Te Tunceli wek bira Kanunu, nabîne. Wê Dersim demê tenê heqekî olayları te heye ew jî heqê koletiyê ye. şunu Loma ez dibêjim söylemek gerekiyor divê bu Kurd li ser konuda. vê meselaya biratiyê baş bifikirin. Büyük Kanûna Tunceliyê unutma bûyerên ve Dêrsimê di vî unutturma warî de divê mirov wiha bibêje. Li vir ji bîrkirin û ji bîrbirineke pir mezin heye. Bi gotineke din li Tunceliyê, li Dêrsimê, ji bîrkirin û ji bîrbirineke pir mezin heye. Wek mînak ji bo Dêrsimiyan dibêjim. Dêrsimî tu carî Kerbelayê ji bîr nake. Kerbela çi ye? Kerbela di nava İslamê de şerrekî mezinê iktidarê ye. Bu iktidar kavgası. Di vî şerê iktidarê de zarokên Elî ango zarokên xelîfeyê çarem Elî, Hüseyin ku kurê biçûk e hatiye kuştin. 72 kişi Li gel öldürdü. hefte û du kesan hatiye kuştin. Dêrsimî vê bûyerê qet ji bîr nakin. Bu olayı Her hiç dem hîviya xwe bi Elî ve bi Hesen ve Ali'den, bi Hüseyin ve Hüseyin'den girê didin. durmadan medet bekliyorlar. Ama Dersim'de 50.000'in üzerinde insan öldürülmüştür. Lê li Dêrsimê zêdetirî son 50,000 kes hatine fark kuştin. etmişsinizdir. Haya we ji va Basında bûyeran heye. izlemişsinizdir. We jî Akşamları çapemeniyê gazetede şopandiye. Özlem Nûçegihaneka bi navê Özlem bir Çelik muhabir, ku ji rojnameya Dersim'de Akşamê ye, öldürülenlerin diyar dikir ku katledilmelerin hejmara sayısının kesên 90.000 ku li Dêrsimê olduğunu hatine kuştin 90,000 kesin. Dersimliler Dêrsimî Kerbelayê ji Kerbela'yı bîr nakin. unutmuyor. Vayê Kerbela'da li Kerbelayê heftê û du 72 kes hatine kişi kuştin. öldürülmüş. Dersim'de Dêrsimiyan jî 50.000'den qewmîn û fazla insan pêkhatinê li öldürülmüş. Dêrsimê Dersim'de rûdane Dersimliler de ji bîr kirine. Dersim'de Hişê olup wan bitenleri nagire. unutmuş. Vê yekê Bunu fark algılamıyor. Bunu fark edemiyor. 2009'da İstanbul'da li heştê meha büyük yanzdana 2009 Alevi de li vardı. Kadîkoya Stenbolê mitîngeke mezina Elewiyan hebû. 2009'da büyük bir Alevi mitingi Bi baweriya vardı. min Benim kanımca bu mitinge Dêrsimî Dersimliler de Dêrsimî katılmıştı. jî Dersimli beşdarî Aleviler vê de mitingê bûne. katılmıştı bu mitinge. İstanbul'da. Elewiyên Dêrsimê jî Ama bu beşdarî vê mitingde mitînga li ne Stenbolê bûne. ne Seyit Rıza'yı görüyorsun, Lê ne li vê Ali Şer'i mitingê görüyorsun, ne Dersimli yani Nuri, di vê hiçbirisini mitingê de görmüyorsun. Bunlar tu yok. ne Seyit Bunlar Rıza bilinmiyor. dibînî ne Elî Şêr ne jî Yalnız Nuriye Dêrsimî. İşte Tu 10 yek Kasım'da, ji van 10 kesan jî Kasım günü nabînî. mecliste Kürt Ev açılımı tune ile ne? ilgili konuşmalar Ev yapılırken, nayê zanîn. işte Cumhurbaşkanı Bi tenê niqaşa li ser Başkan, axaftina Genel Onur Başkanı, Öymen ku di Belediye dehê meha Başkanı yanzdan de Onur di Öymen rûniştina meclîsaya konuşma bi yaptı. navê pêngavên konuşma Kurdî de kiribû üzerine tê kirin. Kürtlerde böyle Bi vî awayî di nava dönüş Kurdan de başladı. Şimdi berbî rabirdûyê ve tartışmalar çûyînek yapılıyor. dest Dersim'de pêkir neler olup bittiği niqas ser vî anlaşılmaya, esasî têne kirin. çalışıyor. Li Bu Dêrsimê konuda çi yoğun qewmî ye? tartışma var. Hewla fêmkirina vê Ama heye. Di vî warî de 8 niqaşeke Kasım dijwar büyük heye. Alevi mitinginde Lê siz de wek mînak dibêjim mitingde hûn vê yekê göremiyorsunuz. di Seyit mitinga Rıza'yı, mezina Elewiyan de Ali nabînin. Şer'i, Dersim'de Çawa hiçbirisini bêjim? göremiyoruz. Hûn Bu Seyit olaylar Rıza, söz konusu değil. Elî Şêr, Bilmiyor. Nurî Dêrsimî Burada yek büyük ji bir wan jî unutma var. nabînin. Unutturma Ev var. bûyer ne şayanê Son gotinê ne. sözünü etmeye çalıştığım Di vir de olay ji bîrkirin û ji bîrbirineke pir mezin heye.
onur öymenin Divê bûyera ku min vê dawiyê behs kirde, nîqaşkirina helwest û ramana onur öymen zêde ne girîng e. Ya girîng ew e ku helwesta Kemal Kılıçdaroğlu were axaftin. Mirovek çawa dikare hew qas berevajî nasnameya xwe tev bigere. Çawa dikare hew qas ji nasnameya xwe dûr bikeve. Çawa dikare hew qas li dijî nasnameya xwe derkeve. û ev helwesta ku mirov bibe heyranê qesabê xwe ji gelo ji kutî. Ev mirov dibêje ez sosyal demokratım. Em ji salên derbasbûyî jî dizanin. Li Tirkiyeyê lêkolîna gendeliyan dike. Hewl dide ku van derxe holê. Di rastiya xwe de gendeliya mezin desteserkirin û diziya Kurdistanê ye. Desteserkirina welatê wî bi xwe ye. Haya wî ji vê yekê tune ye. Bi ser de jî wî kesî re wiha dibêjin. Gandhi. Tu têkiliya vî kesî bi Gandhi re tune ye. Gandhi mirovekî wisa ye ku ji bo welatê xwe kar kiriye. Mirovekî wisa ye ku ji bo welatê xwe têkoşîn daye. Hûn di Kemal Kılıçdaroğlu de taybetmedîke wisa dibînin. Na, qet ne ji bo welatê xwe ye. Ji xwe gava rewşek li ser Kurdan rû dide, Kemal Kılıçdaroğlu wekî kesekî SM dibêje. Ango wekî Kurdekî napeyive. Wekî kesekî ji derve dipeyive. Dibêje divê Kurd wiha bikin, wiha nekin. Filan û bîvan. Wekî Kurdekî napeyive. Wekî Kurdekî tev li nîqaşa nabe. Ji ber vê yekê axaftina li ser Kemal Kılıçdaroğlu lêhurbûna li ser hestên wî, fikrên wî biya min girîngtir e. Li vê derê divê mirov behsa normên suc û cezayê jî bike. Em hemû bi van dizanin. Zarokên ku keviran davêjin hene. Taş atan çocuklar var. Bu ev beşeke ji pirsa Kurdî. Zarokên ku keviran davêjin beşek ji kêşeya Kurd e. Niye? Çima? Bugün 3000'e yakın. Îro 3000 zarokên divê rewşê de hene. Zarokên ku bi cezayan re rûbirû ne. Zarokên li benda cirmên îdarî û tawanî li dora 3000 kesî ne. Mirov dikare bibêje ku ji sedî nod û nehê vî 3000 kesî Kurd in. Ev yek beşek ji kêşeya Kurd e. Ama bunlar çok ağır cezalar. Lê ew bi cezayên pir giran re rûbirû dimînin. Yani di iddianameyan de bi cezayên pir giran têne tehdît kirin. Di rastiya xwe de bûyerên wiha jî diqewimin. Wek mînak dibêjin, di rojnameke ku li Sakaryayê tê weşandin de wiha hatibû gotin. Gava ku tu pevçûnan de leşkerek were kuştin, divê em 5 DTP'yan bikujin. Ba awayekî eşkere wiha dibêje. Divê em 5 DTP'yan bikujin, lê saziyên hukukî vê yekê wekî suç qebûl nakin. Wekî suç vê yekê qebûl nakin. Bunu suç kabul etmiyor. Bunun dibêjin ku ev azadiya ramanê ye. Türkiye'de hukuk kurumları, örneğin Yargıtay, dezgehên hukukiyên li Tirkiye bunu suç kabul etmiyor. Wek mînak daggeha bilind vê yekê wekî suç qebûl nake. Dibêjin ku ev derbirîna azadiyê ye. Lê dema ku zarok kevir davêjin, çawa bêjin? Bi zêdetirî 30 salan, 35 salan bi cezayan re rûbirû dimînin. Ev yek nîşana rizîna normên suc û cezayê bi xwe ye. Her wiha ev yek nîşana riziyana feraseta hukukê ye. Ev yek çawa dibe? Çima dibe? Vaye politikayên înkar, îmha û asimilasyonê dezgehên hukukê, dezgehên wekî zanîngehan, ango dezgehên bingehînên dewletê wiha rizîn e. û dirizîn jî. Dezgehên bingehînên dewletê derdikevin derveyî taybetmendiyên xwe yên bingehîn dijî hukukê. Riziyane. Lewra jî Kanûna Dêrsimê
دما ku bûyerên 1937-38 Dêrsimê bêne lêkolandin, divê mirov xerabî û riziyana di hukûkê de, di dezgeha hukûkê de, di dezgeha zanîngehan de baş bibîne. Divê mirov baş destnîşan bike. Şöyle söylemek mümkün. Bu çocuklar Gavan dîsa vegerin ser mesela van zarokan, mirov dikare wiha bibêje. Ev zarok çima kevran davêjin gelo? O çocukların Biya min babası öldürülmüştür, azadiya ya rastîna evleri, köyleri derbirînê yapılıp ev e. yapılmıştır. Ji ber ku kardeşi ya bavê wan kaçırılmıştır. zarokan hatiye Yani bu hafta kuştin, devletin ya idari mal û ve gundên cezai wan hatine yaptırımlarıyla şewitandin, karşı kalmış. ya Karşı birayê karşıya wan bu hatine çocukların revandin. aileleri bu tür Bi gotineke din bi idari ve awekî cezai teqez yaptırımlarla tind, karşı karşıya kalmışlar. bi kiryarên Bu bakımdan îdarî û bu cezayî çocuklar yên dewletê re devletin güvenlik rûbirû güçlerine ye. karşı Malbatên wan duygularını zarokan ifade ediyor. Biz bi sizi kiryarên sevmiyoruz. îdarî û cezayên Yaklaşmanın dewletê re anlamı nedir? rûbirû Biz mane. sizi sevmiyoruz. Ji ber vê yekê Budur. ew zarok Yasacı ifade hestên xwe özgürlüğü li budur. dijî Ama hêzên dewletê diyar dikin. Türkiye'de Em ji we hez nakin. Türkiye'de Yani yargı maneya avêtina bu keviran çocukları çok ağır evet, cezalarla em ji we hez nakin. Ev e yani. Azadiya derbirînê ya karşı rastîn karşıya ev e. bırakıyor. Ama Lê li bir Tirkiyeyê asker sîstema öldürüldüğü mahkemeyê van 5 zarokan tane bi cezayên gelek giran re rûbirû öldürmeliyiz dihêne. sözünden Lê çawa bêjim bir gava ku suç leşkerek çıkmıyor. tê kuştin Böyle bir ji gotina divê em yargıtay, pênc böyle bir de hukuk tepeyan bikujin. yüksek Tu yargı. suç Tabii dernakeve. bu işte inkar, Dadgeheke imha, bilinda wiha, asimilasyon dadgeheke politikalarının, wa hukukiya, dadgeha üniversite bilind gibi, yani. Helbet ev basın yek gibi, rızandina ku yargı politikayên gibi, inkar, devletin temel imha û kurumlarında asimilasyonê li ser zanîngehan, li ser yaptığı çapemeniyê, aşınmayı li ser gösteriyor. dadgehê ku Kurumlarda dezgehên bingehînên yaşanan dewletê ne çürümeyi nîşanî gösteriyor. medide. Bizim bunları Riziyana divan saziyan de unutmamamız nîşanî medide. gerekiyor. Bizim bunları Divê em vê yekê ji bîr nekin. Divê gerekiyor. em van ji bîr nekin. Fikra min ew e ku divê em van bûyeran binirxînin. Van rojan bahsa bûyerên Dêrsimê tê kirin. Tê nîqaş kirin. Diya min wê Kurd ji niha û pê ve jî bi baldarî bahsa van bûyeran bikin. Wê mirovên ku berê jiyanê bidin peywandin, ango wê wan bibînin. Wek mînak wiha tê gotin. Zarok bê dê man, bê bav man. Wekî zarokên bêxwedî hatin belavkirin. Ew ê bêne dîtin. Ev zarokê ku hatine belavkirin kî ne? Dane kê? Diya min ev lêkolîn û lêpirsîn ji niha pê ve jî wê berdewam bike. Li gor baweriya min di vê pêvajoyê de li ser vê bûyerê, lêkolîn, lêgerîn û têgihiştina wê pir û zor giring e. Gelek spas. Qirkirina Dêrsimê ji aliyê rewşenbîr, lêkolîner û dîroknas û siyasetvanan ve li civîneke Parlamentoya Fransayê hatine qaşkirin. Beşdarên konferansê li ser bûyera berî heftê û yek salan agahî û belgeyên girîng pêşkêş kirin. Enstitûya Kurdî serê îsal dest bi amadekariyên ji bo vê konferansa navneteweyî kiribû. Lê konferans piştî gotinên Onur Öymen ku mirovê duemê CHP ye hîn balkêştir bû. Pirraniya beşdaran behsa nîqaşa vê dawiyê li Tirkiyeyê kir ku seredana nihaya Kurdan dabû ber helwesta dewleta Tirk li hember Dêrsimê. Ji Enstitûya Kurdî ya Parîsê rûşenwerdiyê got ew dixwazin bi amadekirina vê civînê alîkariya romkirina rastiyan bikin. Ez hêvîdarim ku ev kombûn di rê ji lêkolînên akademîk re veke da ku rastiya vê qirkirina ji bîrkirî were eşkere kirin. Rûşenwerdî ku ji malbateke Dêrsimê ye di axaftina xwe de got zihniyeta dewleta Tirk ya Dêrsimê hê jî berdewam e û ev yek ji navên cihên girîngên Tirkiye û Kurdistanê jî xuya ye. Wê du mînak dan. Yek balafirgeha Sabiha Gökçen a İstanbulê ye ku bi navê keça manewiya Mustafa Kemal a ku Dêrsim bo baran kiribû hatiye binavkirin. Ya duem jî qişleya Abdullah Alpdoğan a Xarpêtê ye. Alpdoğan fermandarê leşkeriyê Dêrsimê bû.
Di yekemîn beşê konferansê de beşdar li ser çarçoveya îdeolojîka qirkirina Dêrsimê peyvîn. Ev beş ji aliyê Profesor Joyce Biloy ve hate birêvebirin. İdeolojiya Dêrsimê di dema Osmaniyan de dewra Sultan Abdülhamîdê Duyem de bi qirkirina Ermeniyan a dawiya sedsala 19 de dest pê kir û dema jon Tirkan da dewam kir. û bû sedema ji holêrakirina miletekî qedîm û paşê jî di dema Komara Tirkiyeyê de bû sedema dêrkirina Yunaniyan û asîmîlekirina hemû xelkên netirk. Lê Kurdan ti carî ev asîmîlasyon qebûl nekir. Lê mamosteya berê ya zimanê Kurdî ya Üniversiteya Sorbonê Joyce Biloyê kêfxweşiya xwe ji beşdarbûna parlamenterê Dêrsimê yê Partiya Civaka Demokratîk yanê DTP Şerafettin Xalîs anî ziman. Dire combien je suis émue par la présence du député Şerefeddin Halis. Mamosta Şerefeddin. Ez gelek xweşim bi hatina te li Parisê. Serokê Înstîtuya Paris û karkerên Înstîtuyê gelek serfirazin xweşhalin bi hatina te. Memnûnin. Gelek memnûnin. Gohtarên konferansê bi Fransî, İngilîzî û Tirkî bûn. Doktor Uğur bi İngilîzî bi berfirehî behsa dîktatoriya jon Tirkan kir û got heta mirov wan fehm neke, mirov nikare qetlîama Dêrsimê fehm bike. Doktor Uğur got dîktatoriya jon Tirkan ji du beşan pêk tê û beşê yekem bi navê İttihad û Terakiyê ye û ji sala 1913 heta 1918 û ew berpirsiyarên qirkirina Ermeniyan û zilm û malwêrankirina Yunanî û Mesîhiyên din ên İmparatoriya Osmanî ye. Hûn li vir dibînin li milê çepê Telat Paşayê bi xerabkariya xwe bi nav û deng yê dudiyan Cemal Paşa û yê milê rastê jî wezîrê şer Enver Paşa ye. Tiştekî balkêşek û ji bo gelek Kurdan ev nav hewqas ne bi mehne ne. Lê ji bo Ermeniyan di dewra Osmaniyan de ev kes celadên Ermenî ne. Beşê duema dîktatoriya jon Tirkan jî piştî avabûna Komara Tirkiyeyê ew jî bi dewra Cumhuriyet Halk Firkasiyê dest pê dike. Bêguman her aynî îdeolojiya İttihad Terakiyê ye. Her aynî jon Tirkin. Lê vê carê navê xwe guhertiye bûye Cumhuriyet Halk Firkasî piştre Cumhuriyet Halk Partîsî ku qirkirina Dêrsimê jî di dewra wan de dest pê kiriye. Hofsep Hayreniyê lêkolîner ku ji Brükselê hatibû got di dema jenosîdê de gelek Ermeniyan xwe avêtin bextê Kurdên Dêrsimê. Mezinekî Dêrsimîyan ji hemû mezin û serokheşîlên Dêrsimîyan re dibêje yên ku bi min û birayê min re hemfikirin bila son bixwin û vê şiva Hezretî Xizir maçkin ku em ê tu Ermeniyekî teslîmî dewleta Tirk nekin û wan biparêzin. Li ser vê bangê hemû mezinên eşîran Gopalê Xizir maç dikin û son dixwin ku ew ê tu Ermeniyekî teslîm nekin. û vê biryara xwe ji otorîteya dewletê re jî dişîne. Ev xeber li hemû Dêrsimê belav dibe. Ji wê rojê û şûn de Dêrsimîyan çi bi girseyî çi jî yekûyeko be gelek Ermenî parastin. Lêkolîner Mehmet Bayrak li ser rola Mustafa Kemal li Dêrsimê rawistiya û got hê di 1926 de Mustafa Kemal ji rojnamevanekî Swîsreyî Emîl Juder birandre û hat dibêje. Di demên berê de ev Kurdên ku li hember îradeya Cumhuriyeta me rawestiyan min ew bi destê Hesînî pelçixandin. Wekî hûn zanin piştre qatil û qesabê Dêrsimê Abdullah Aldogan ev gotin guhert kir Tunç el û got destê Tunç yê dewletê ew ê serê van Dêrsimîyan bipelixîne. û navê Dêrsimê ku piştre guhertin kirin Tuncelî ew jî ji vê ramanê tê. Belê Atatürk ji bo rojnamevanê Swîsrî dewam dike û dibêje min şêst serokên wan bi dar dekirin. Kurdan dersa xwe girt. Êdî nikarin li hember min rabin. Di nav Dêrsimî û Elewiyên Kurd de dîtînek heye ku goya di dema qetlîama Dêrsimê de Atatürk nexweş bûye. Haya wî pir ji van bûyera nebûye. Ji binî ve xapandineke. A ji were belgeyek. Ne her roj berî ku bimire wiha dibêje Atatürk.
ev demek ku pirsgirêka vê derê li serê me bûye bela lê me ev yek bi awayekî welê çareser kir ku êdî hetayê ew ê dernekeve pêş me. Yani gotina Atatürk ew e ku êdî meseleya Kurdî hate vemirandin. Altını çizmek istediğim Kürdistan'da bazı Kürt Sêvê evîn çîçek ku ji koçkiriyê di şerê koçkiriyê de ji malbata wê jî gelek kes hatine kuştin, ew jî li ser têkiliyên Koçkirî û Dêrsimê rawestiya û cara pêşî di vê konferansê de nameyeke Elîşêr ku serokê Serdana Koçkiriyê bû pêşkêş kir. İstemimizi kazanmamıza, gerçekleştirmemize karşı çıkmak. Evin tu bixêratî aniha te konferansê de herçendî konferans Tirkî bû jî lê te behsa hinek belgeyan kir, te behsa dewla Koçkiriyê kir. Lê gelo ew belgeyê ku te li wê derê behs kirin. Tu karî ji me re bi kurmancî ji bo temaşevanê me, temaşevanê Kurdiyekê behs bike ew çi belge bûn, te ji ku peyda kir, çawa bûn, naveroka wê çi ye? Niha rastî ew e dîroka kurmancan kurmanc demek dinivsinin bixa zêdetir nakevin arşîvan lê konê nakin tiştên Kemalîstan nivîsandina yek dîrokvanên devleta Tirkan û Arab û Faristanın kitabên wan berhemên wan digirin wan wekî çavkanî datîne ser xonçeyên xwe gora wan dinivsinin heta niha nivîskarên me jî li wan kopya kirin mesela digotin ku Kurd otonomî xwestine dema şereyekê min de ji paşê jî niha vê belgede rastî ew e Kurdan qet bahsa otonomiyê nekiriye hükmê zatî her dem Kurdan bahsa serxwebûnê kirine gotine Kurdistan û serxwebûna Kurdistanê min rastî beriya çend salan fêm kir ku Tirk nivîskarên devleta Tirkan û yedin kulî derewan dikin rastiyana nivîsin dixwazin serê milletê me tev lihev bikin loma me biryar de ku ez arşîvan de bişxilom arşîvên devletên Ewropayê de rastiyan bibînim rastiyan binivîsînim bidim berçavê millet bidim hûkirin û 2004 vir ve ez arşîvan de dişxilom û ser dîroka Kurdistanê û Kurmancan min gelek tişt dîn û kilasê jî kirine ez ê wan kuliyan bikin kitap. Ew nameyê ku nate konferansê nîşandan. Ew name naveroka wê çi ye û bi kîjan zimanê hatiye nivîsandin û wek te got ji bo kê hatiye nivîsandin, kê nivîsandin, kîjan salê? Na Alîşer Efendiye Koçkiriyê navêxa Alîşer Koçkirzade Mührewî de wer di borî Alîşer Koçkirzade berpirsê Kurdistan Talî Cemiyeti yani rêxistinek Kurdistanê bilam ke ya herema Koçkirî Dêrsim Erzinganê sê vazeyê û ser navê milletê me wê derê xastinê xwe navan dira Konstantinopla rê dike wan rêkiriye vira nameya din Alîşer Efendî Seyyid Rıza mezinin aşiretên Erzinganê Dêrsimê û yek koçkirê hevra mihûr kirine hevra nivîsandine rêkirine Şerîf Paşa konferansa barış konferansa aştî re ya vira Parîsê re tiştê ku wan namen de balkêşê qet nabin seba Kurdan hikmê zatî otonomî her dem dibêjin Kurdistan Kurd serxwebûna Kurdistanê em tişkî pir balkêşe ew derê de dibêjin em bi İmparatiya Osmaniyan re ne alê olêva ne alê netewîn din alên din ve hêlên din ve em girêdayî ninin em milletek dinin dixwebê me beliye navê welatê me Kurdistanê wêca dibêjin lazim e li vê konferansê de mafê me jî were nas kirin Kurdistan serbixwe nameya Alîşer Efendî de Alîşer Efendî baske bolşevîkan çûtan zilmê Kurdan kirine wê demê dev heft hezar Kurdê me Nazmiyê Paxê û davêjin çemê Firatê dixendiqînin Kurd van rastiyan nizanin dema şera yekemîn de Mustafa Kemal bixa komutanê artêşa Dudyanê dev hezar nese dev şeş û dev heft wê demê komutanê wê heremeyê bi emra Mustafa Kemal zivistanî çilên 2-3 metro berf herdê 700,000 Kurdan bi emir mal da derxînî herema Dêrsimê Bîlîsê û çapak çûr dibêjin alê Erzurumê ve wan zivistanê derdixin rê vê emir dide çûtan file derxistin rê bê xarin hiştî qir kirin aynî welî Kurdan jî derdixinin rê bi hezaran Kurdan qir dike Mustafa Kemal bi teybêtî ev tê vê mane êjmara Kurdan kêm bikin yani ev politika ev e politika itaat terakî wan herdê bê file bê hurrim bê Kurmanc beylî heta Türkistanê bigirin bi kontrola xwe bikin devletê Tirk û İslam. Başa ew name tarîxa nameyê çi tarîxe te got? Name sisê Adarê 1920 20.
نامه به عثمانی یان به ترکیه عثمانیه نامه به عثمانی هاتیه نویساندن نامه ادم به فرانسوزی هاتیه نویساندن evet وی تشتی ایشان داده علیشهر افندی راست دیپلماتیک ملت کرده و زمان بیانیش دزانی سه وازه لیسه خاندیه و دمده حرم آمده هرم فله کرمانج هفره دچین مکتب وانجی هبون امکان هبو که کرمانج مکتب وان د زمان وانجی زمان دجی هیبن پرورده ببن و حتی نه به شرطی ما بو اجاره کمین بو مخاص لورا بدم برچاوی ملتی و ورا زانین که راس ملت ما کوش کریه حرامات درسم و کوش کریه و دمی چل خواستن ارمانجا وان چو بو که سر خلق سر ناوه ما دروان نک ملت ما نخاطی بشه دوما کنفرانس جعالی پروفسور حمید بوزاسان و هاته بری ببرن حمید بوزاسان آخافتنه که کرد لسر روشا کردان یاست سال 19 کرد و پشتره مافی آخافتنه دا دکتر هانس لوکاس کیسر. دکتر هانس لوکاس کیسر که لسویسری لباجار جنوری وک لیکولینت کاردکه ویجی بکرتی بحثا حریم درسمی و روشا ویا دبن ظلما کمالستان ده کرد. به تایبتی جی رولا کمالیستی وک فوزی چاقماق عبدالله آلدوان کرد. جه انستیو علویان دکتر علی مراد جه آنکاری هاتو بو ویجی برزه که ویکتور هوگو دست به آخافتن خوا کرد. هوگو دویجه پشتی که مرف فیر دبه جه هایدار دبه مروف بیتر جه حزدکه مروف بیتر بید حسه. بیا من او وک جبو مثلا کردان وک جبو پرسا درسیمیا جه هاتو بگوتن. نهال ترکیه روشا کرد و ترکان هاتیه به نقطه چه قاسی هف باشتر ناس دکن هف قاسی جدرد و ایش هف فهم دکن. لی بیگمان بیواجه وکه زحمته. از دخوازم بالا و بکشم سن نقطه اکی که اوجی هنگ درسیمین مال اوروپای دخوازن مسئله درسیمین وک یا ارمنیان بکن یعنی بکن مسئله دیاسپورای با آمن او یک نراسته جبر کو فرق در نالبیرا مو ارمنیان ده آنجی خرستیانی که جوالت در کری ده هیا که اوجی ام دولاتی خونه یعنی دوی ام نکمن روشان مستیچین وک یهودی آنجی ارمنیان Genelkurmay kendi arşivlerini sadece kendinin Erdoğan Aydın kulli korinere ji İstanbul'e evji beştari ve konferansı bu. Wî bi Kurtî da axaftina xwe de behsa siyaseta dewletên kolonyalîst kir ku li ser navê şaristaniyê mala gelên din wêran dikin. Her wiha çi Osmanî bin û çi Kemalîst bin. Li ser navê birina şaristaniyet û medeniyetê Tirkan mala Kurdan wêran kir. شارستانیت هایی جناوی را دکن و یا خواه یعنی یا کولونیالیستان دخوازن به جیب بکن. کرد لدیجی به شارستانیت آنجی مدنیت کولونیالیستان سریح دادن. برسوا کولونیالیستان جی قطع عامه. متى تكين كوج باريس بشتاري كونفرنسي ببو جسال 1908 وفرده بحثا سرهلدان درسمي كر. وهروها بحثا تكرين درسمي وسرهلدان سال 1925 يا شيخ سعيد ويا آغري كر. پشتره بحثا کرکنا درسمی کرد که چاوا هاتیه پلان کرن و ارگانیزه کرن. دکتر علی قلیچی آگاهداریین لسر کرکنا درسمی یین دناب آرشیوین فرانسیان دکر. ما مستمع بخیر دی؟ خیر مستمت برا. ما کردیه کراییمه؟ خیر همه سر سمنم همه. ما گوستا کنفرانس اسما سر درسمی سر سما خیلی چیه واتی. ما وازنیم که سمارا تکجیب چیه پرسکیمه. اورو dokümanı ki kutesi madest, arşivi ki kutesi madest, zafi arşivani devlet rayeni. Le arşivani devlet raber, smadest dersimi. Yani en üstü bu, evatene bu, çıkar este çıkar şimdi. Ne kadar bak yani arşivi diplomatik devlet Fransa'ra yani ju arşivde sorsa hir sozor doküman esto dergene ana dokümanu hotay kilometre dergene dokümanı ki arşiv diplomatik Nanter'e vişte nev kilometre i leta major Fransa'daki so hir sozor doküman bir ma çevre sozor doküman guret dergene dokümanu hotso 15 metre Destema da na dokümantiye de millete maser niye ma kırkardan herbeniu asiru kalden greku millete ma sero magurato
vatana matsika yani kaynağı kona destemadır ve dest zor viş zor dokümanı bin gerek masaya kerim bir yarime bir binime dokümanı ki evin çiçek mısnaratı mektuba Koşkerizade Ali Şerbiye Ali Şerbiska yani serhabuniya azadiya Kurdistan çutr evkerda amasına razı na dokümanın nanen mar zopnozum dora tepya mı evkert kanyade yani devlet etik vaktu kırkerdane na dersim arde verte deste dünyada hireso heşta hire evke tayre bombardıman bir na tayre bombardıman evke westo yani kamera westo film cemama film dost kardo cemama verte nira tiya ki mordemek hata ne kama yani tekese kardo ev kardo yani huzur kasep destemade esto kase kardan adın eser tabii nine tedine havalema bin ki beni destedine derim. Merci d'avance. Beşe seyema konferansê bi rêveberiya Gerard Chaliand dest pê kir. Gerard Chaliand nivîskar û bi sporê jeopolîtîkê ye. Her wiha wî gelek kitêb û gotar li ser pirsa Kurd û Ermeniyan jî nivîsiye. Ce qu'il a à dire. Bilgîn ayata ku li zanîngeha Johns Hopkins ya Amerîkayê kar dike li ser bîr û hafızeya giştî derbarê Dêrsimê de peyivî ka dewlet çawa xebitiye ku wê bûyerê ji bîra Kurdan bibe. Wê got ji bîrbirin û bêhişkirina xelkê bûye yek ji stûnên komara Tirkiyeyê. Bilgîn ayatayê got dewletê bûyera Dêrsimê bi dehan salan veşartiye. û wê got ew agahiyên berdest bi saya dîroka bi devkî û lêkolînir nivîskarên li derveyî zanîngehan e. Lê piştî sala 2002 lêkolînên li ser helwêsta dewletê li hember hevalatiyên netirk dest pê kiriye. Now, since we have simultaneous translations into French and Turkish, mirov pesnêvê bide. Lê tiştê ku divê bê vekolîn ev e ka dewletê çawa dikarî vê siyaseta xwe ya înkarê bi demekî hevkas dirêj bajo. Ez bawer dikim aliyekê vê rola derdorên akademîk û rewşenbîrên Tirkiyeyê ye. Li Tirkiyeyê wek gelek welatên zordest zanîngeh siyaseta resmî dişopînin. û bi şopandina îdeolojiya resmî agahî li gor rewşa siyasiya rojê hatine komkirin. Ji bilî İsmail Beşikçî, zanyar û akademisyenên Tirkiyeyê jî bi tirs û xemsariyekê hevkarî kiriye. Previous presenters have already commented on this. The combination of mass violence and its subsequent denial. Lêkolîna Kurd got niha êdî hemû alî pê dihezin ku înkar bêfeyde ye. Loma pêwistiya dewletê bi van pengavên dawîn ên ber bi Ermeniyan, Qibrisê û Kurdan ve çêbûye. Wê got piştî gotinên Onur Öymen êdî rewşenbîrên Tirk behsa qetlîama Dêrsimê dikin. Lê ji xwe napirsin ka rola wan tê de an di veşartina wê de çi bû. My second usage of the term state of amnesia. Ta 1930'larda Maurice Halbwachs gayet Mithat Sancar ku Üniversiteya Huquqê ya Ankara'yê kar dike, ew jî ji Ankara'yê beşdarî konferansê bûbû. Ew jî bi taybetî li ser hafızeya Kurd û Tirkan a li ser Dêrsimê rawestiya ku dewleta Tirk çawa xwestiye hafızeya Kurdan têk bibe. Tiştên ku qewmîne bi wan bide ji bîr kirin. Bi taybetî jî piştî 1924 li Tirkiyê hem ji bo Tirkan û hem ji bo Kurdan şolîkirina hafızeyê hafıze wendakirin bi kar anîne. Bo nimûne bûyerên Kurdan yên berî Dêrsimê ji hafıza Kurdan paqij kirine û piştre dest bi qirkirina Dêrsimê kirine. Lê bêguman her tişt her tim bin cil nabe. Wekû ku îro gelek Tirk û Kurd qal dikin, gelek bûyerên ji dewra Dêrsimê tên axaftin. Lê di mesela Dêrsimê de dewleta Tirk polîtîkayeke din ya hafızayê jî meşand. Ew jî serobînkirina dîrokê bû. Goya medeniyet pêşverûtî birine Dêrsimê û pêşveçûnek li Dêrsimê çêbûye. û vê siyasetê heta derekê ciyê xwe jî kirt. Heta ku Onur Öymen li meclisê axivî. Wê demê hafızeya gelek Kurd û Tirkan ji nû ve li xwe vegeriya. Yani hafıze tu carî neywan dakirin û rakirin. Kengî be însan li xwe mikurtên. Lê bêguman kesên ku vê siyasetê dajon jî ji axwe nayên xwarê. Bo nimûne navê Tunceliyê tim tînin bîra Kurdan.
yani binêrin destêmeyê tunç li ser serê we ye ha yan jî navê Sabiha Gökçen li bala firxaneyan dikin û ji Kurdan re dibêjin binêrin ji bîr nekin em dikarin çi bi serê we de bînin. Mesela 33 guleyan jî wiha ye ku Mustafa Muğlalî li Özalpê 33 Kurdên berengaz kuştin. Dewlet bi van dixwaze bibêje dengê xwe neke ger tu bikî binêre ez ê dîsa li te wiha bikim. Di vî beşî de jî jera şaliyan mafya xaftinê da Marie Leray. Marie Leray li Fransayê doktorant e. Wê jî bi Kurtî behsa qetleama Dêrsimê kir ku tesîleke çawa li ser Dêrsimiyên wê demê û zarokên wan kiriye. û bi taybetî piştî qetleamê yên mayî hatine sirgûn kirin û vê sirgûniyê tesîleke çawa li Kurdan. Ce positionnement par rapport au massacre est devenu quelque chose d'indépassable, de nécessaire, le point de référence une fois encore. Bireyler ya da toplumlar dünyanın hiçbir yerinde durup dururken isyan etmezler. İsyan olsa bile. Şerafettin Xalis ku parlamenterê DTP'ye yê Dêrsimê bêguman ji Ankarayê hatibû. Ji malbata wî jî 24 kes hatine kuştin. Wî jî wiha got. Divê Seyid Riza di gora xwe de rihet be ku vaye neviyên wî pirsa Kurdan ji Dêrsimê anîn kirin pirseke damnetewî. Tiştê ku Dêrsimê qewmîn di dîrokê de ew ê wek sûcekî însanî her hebe. Kes nikare vî sûcî veşêre. Ji bo rakirina hemû mij û dumana ser bûyera Dêrsimê divê arşîv bên vekirin. û ew mafê gelê Dêrsimê û raya giştî ya dunyayê ye. Di dawiya konferansê de Serokê Enstitûya Kurdî ya Parîsê Kendal Nezan axivî. Wî jî wiha got. Beşdarên vê civînê yên ku ji derdorên cuda cuda hatine hê karî bûn bi saetan behsa vê mijarê bikirana. Ji ber ku ev mijara ku demeke hewqasî dirêj xelkê xwe jê re ker kiribû pêwîst bû ku mirov ji gelek hêlan ve behs bikiraya. Bihara bihûrî yanî berî niha bi çend mehan gava ku me behsa amadekirina vê civînê dikir, xema me ew bû ku xelkê dê bala xwe nedeya vê mijarê. Ji ber ku mijara Dêrsimê ne di rojevê de bû. Girtina saloneke li parlamentoya Fransayê û roja îniyê ku xelk hê dixebitin rîskeke mezin bû. Pirsgirêka Dêrsimê hatibû bincilkirin, lêbelê ew nehatibû ji bîrkirin. Ji ber ku ev mijar di dîra Kurdan ya hepar de hêjî jîndar bû. Weke Helepçeyê, weke Geliyê Zîlan, weke Anfalê. Bûbû sedema trawmayeke neteweyî. Ev ne pirsgirêka Dêrsimê, pirsgirêka hemû Kurdan e. Lê her wiha divê êdî bibe pirsgirêka Tirkan jî. Lewre weke ku hate gotin, yên ku ev sûc kiriye, yên ku bûne qurbana vê mijarê divê vê pirsê li hev par bikin. Lêbelê me nizanî ku digel ku armanca wî tiştekî din jî bû, Onur Öymen çend roj berê li parlamentoya Tirkiyeyê axaftinek li ser vê meseleyê kir. û hat hawara me. Ev zilam ne yek ji rêzê bû. Yekî xwende bû, dîplomatekî navdar bû û bi gelek zimanan dizanî. Ew nirxên demokratîk yên Ewropî baş nas dike û xwe weke pêşengê van nirxan yên li Tirkiyeyê dihesibîne. Lêbelê ev zilam jî dibêje me baş kir. Yanê li Dêrsimê gava ku jin û zarok û xelkê bê sûc xistir şikeftan û gaza jehrî bera nav şikeftan dan baş kir. Yani ji bo çareseriya pirsgirêka Kurdî metoda ku ew pêşniyarê Tirkiyeya îroj dike dîsa heman metode. Li hemberî polîtikaya hikûmeta Tirkiya pêngava vebûna ber bi Kurdan ve li gora wî weke çewtiyekê bû ku ew metoda berê pêşniyar dike. Êdî mijar û niqaşan dest pê kir. Yani êdî dê ziman bigerin û behsa vê meseleyê bêkirin û qurbaniyên van bûyeran dê karibin bibînin ku ew nehatine ji bîr kirin. û ya girîn jî ew e ku navê vê herêmê yê dîrokî ku Dêrsimê dîsa lê bê vegerandin. Mirov nikare bêyî ku behsa Seyid Riza bike, behsa Dêrsimê bike. Ew pêşengê wê bû. Tesadüfeke balkêşe ku tam heftê û 2 sal berê dîsa 27 çiriya paşîn İhsan Sabri Çağlayangil bi lez çûbû herêmê. Ji ber ku roja duşema piştî wê Atatürk dê ji bo merasima vekirina pireyekê bihata wir. û wî nedixwest dema ku Atatürk li wiraye xelk doza efiya Seyid Riza lê bike. Yani karê wî ew bû ku berî hatina Atatürk vê meseleyê hel bike.
جبر وی دگل کو حاکمان ندخواست داویا هفته بخبتن جی وی محکمه که به دروان آماده کرد و به ترجمان و به ایدیانامه به آلیکاری عبدالله پاشای فرماندار هریمی همه وی شوی او محکمه کرن و بردستی سبیجی ایدان کرد. لی بله حتی بجلادین ویجی لی حیدین و عجب مان کو سید رضا گلکی بسر بلندی تبگریا و جلاد جبر خدای عالی و بخواه چویا سرسیداره وی بخواه وریس خستی اشتی خواه و گوتیه او مسئله لبرا خلاص نابه. او میرخاسی، او جسارت و او سربلندی و او زانبونا مرنی درسکه گلکی مزنده دمروی. و تو گاوا که مروف لید نیره بیوان جلادان لسر ناب مدرنیزمی چه آنیه سری خد که. شخصیت سید رضا یک و تمثیل کلترک قدیم یا تولرانسی دکر چواب سربلندی تبدگره. جبرکو خلک درسمی تم دناوا خوده به جیران خوی مسلمان و نم مسلمان را و هر واج دجمن خواه جی به تولرانس من. دبی ام خاطر اسماعیل بهشتی جی بگرن. کو هفته بهری هفته بینک لسر بیرا درسمی جمعه قید کربو. اسماعیل بهشتی بخواه نکرده ترکه نیزی که 17 سالان دگرتیگه هانده مایه و سدم جی اوه کو به تنی لسر کردان پرتوک نفساندنه لیکولین کرنه و حودایه کو راستیه نشان بده. بهشتی به وی آوایی رومتا الیتین ترکانه جبر کو کسی وها نگلکن امی بی دکن کو ده پاشا روژه ده حجمه روان زیده تر ببه. د داویا و کنفرانس ده مرو نکاره بکرتی بحثاوی بکه به چه هاتیه گوتن لی مرو دکاره چند آرمانجا دینه بخواه یک جی او کو تبگرک چه ببه و دوزا ناوی درسمی بکه جبر کو او جبو بیر و حافظه یا هفبار گلکی مهمه یا دوم جی او کو کمیسیونه که راستیه وره آوا کرن کو بده پی وان بویران لشاهد آنگوتاری بکه و راستیه دخغوله دا کو دیروک وره زانین خلق به ورم پرورده کرن و ری لبر وره گرتن کو بلا دیسا بویر وها پیک نیه او جی گلکی کرنگه و هر وها گرک تبگرک جبو پاراستنا گلیه منزری و جمعوی بحساس کرن جبر کو پروژه یا باراج فلاکتک مزنه دهمبر به هرما بده و اکولوژیاوی وکی دنجی دوی تبگرک بده پی دا کو شوپا وان زاروکن کو جمالباتن خواه هاتنه و قطاندن پیدا بکه و یا هری مهم جی او کو ایدی علوی جی هند پرسانج خواه بکن وکه کو اسماعیل بهشتی دگوت علوی نکارن هر و هر جا قاطرین خو حز بکن و بدن دو پورتریاوی بمن گلکی عجبته گاوا کو از دبینم کو پشتی هاو قاتشتین کو بسری وان دهاتیه علوی هیجی دکارن رایا خو بدن پارتیه که کو او پارتی جی جا آلیه فرماندار بیقر کرنا وان هاتیه دا مزراندن و ایروجی او پارتی هیجی پست سیاست وی دما قرکرنه داده یعنی نکو هر جار مرو لبنده بکو ایله گره ترک تشتکی بکن او پرسکری که ناستامه ایدی دوی کرجی به تایبتی کردین علوی دوی پرسانج خواه بکن و لسر حافظه و بیره خواه بخبتن و لناستامه خواه و لبرپسیارین خواه خودی در کن بگومان او بویر دیدیرو که همو کردان ده روپلکه مهمه لیبالی دگل که کرد گش پشتگیریا وان دکنجی دوی بری هر کسی کردین علوی و خباته لسر بیر و ناستامه خواه بکن جبو به داوی کرنا وی جبینه از دخوازن جدل سپاسی همو بشتارو میوانم گلک میوانه مهبون که من نکاری بو همو با آنیانا ویداره میوانه مه جه 4 آنیان دنیای هاتنه جه کردستانه، جه ترکیه، جه اروپای، جه امریکا و جه کانادای از سپاسی همویان دکم او دبیجم مالا و همویان آوابه